Li Diyarbekirê ji aliyê navenda lêkolînên civakiya Diclê Dîtamê ve bi pêşkeşkariya gotara Doktor Wahab Coşkun komcivînek derbarê pêkanîna aştiyê de hat li darxistin. Akademisyenê Zankoya Dicleyê Doktor Wahab Coşkun di gotara xwe de balkêşand ser sedemên destpêkirina pêvajoya çareseriyê û sedemên têkçûna pêvajoya çareseriyê ku amaje kir sedema destpêkirinê jî û sedema têkçûnê jî Rawşa li Rojavayê Kurdistanê derketî holê bû. Doktor Wahab Coşkun anî zimên ku ew bawer nake careke din bi heman şêwazê pêvajoyek çareseriyê ya wek raburdûyê dest pê bike û balkêşand ku eger dest pê bike jî dê bi şêwazeke nû dest pê bike. İnsanların çözüm sürecine destek vermelerinin birçok nedeni vardı. Yani gelek sedemên piştgiriya civakê ya ji bo pêvajoya çareseriyê hebûn. Pêvajo gelek girîng û hêja bû. Têkçûna pêvajoyê giringî û hêjabûna wê ji holê ranake. Niha pêdivî bi pêvajoyeke nû heye. Pêvajoyek bi şêwaza berê pêkan xuya nake. Lê dibe ku bi şêwaz û rêbazek nû pêvajoyeke nû dest pê bike. Pêvajoyên aştiyê tenê bi du aliya nameşin. Divê gelek beşên cuda tê de beşdar bin û rêya diyalogê her dem vekirîbe. Barış ihtimalini tartışmak için daha çok nedenimiz var. Çünkü Di komcivînê de balhate kêşan ku divê bêyî aştî ji dest were dayîn dahat were avakirin û bo vê yekê jî giringiya çareseriya pirsa Kurd mijara sereke bû. Parlamenterê HDP'ye Kocaeli'ye Ömer Faruk Gergerlioğlu di komcivînê de amaje kir ku ew jî di pêvajoya çareseriyê de di lijneya aqilmendan de bû û da zanîn kêmasiyên wê pêvajoyê hebûn û niha divê ders ji wê pêvajoyê were derxistin. bizim yeniden bir başarısız sürece tahammülümüz yok. Tahammül me bo têkçûna pêvajoyek din a çareseriyê nemaye. Teqez divê pêvajoyek a çareseriyê hebe. Ji ber ku konsensusek civakî çênebe pêvajoyên aştiyê bi ser nakevin. Eger pêvajoyek dest pê bike, divê dewlet û desthilat piştgiriya civakî ya befreh bo pêvajoyê dabîn bikin. Partinin yaptığı şekilde ana dilde eğitim hakkını programına almayan hiçbir partiye kırmızı bir çizgi olarak açıkçası asla oy vermemelidirler ve Kürt sivil toplum örgütleri. Ji beşdarên komcivînê Profesör Abdullah Qiran jî balkêşand ku divê Kurd bizanibin ew li Tirkiyeyê hêzek giring û mezinin ku divê bi hemû hêza xwe daxwaza statûya zimanê Kurdî bikin û ji bo ku Kurd bikaribin li zemînek baştir daxwaza statûya zimanê Kurdî bikin jî divê PKK li Tirkiyeyê dest ji şerê çekdarî berde. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. Son verdiğini eğer ilan ederse bu